Wê salvegera şoreşa 19 Tîrmehê îsal li Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rengekî cuda be. Îsal hunermendên Kurd ên li derveyî welat diman pê gavê wê beşdarî evan şahiyan bibin û şahiyên mezin çêkin. Hunermendên ku îro gihaştine Rojava, Şerîfê Omerî, Şarîbana Kurdî, Dilo Doxan û Jala Rojhilat in, îro gihaştin Rojavayê Kurdistanê û dê beşdarî şahî û çalakiyên şoreşa 19 Tîrmehê bibin ku salvegera wê di roja şemiyê de yê piştî du rojan. Di kêliya ku digihêjin Rojava stranekê bi hev re dibêjin, wê stranê dibêjin, dibêjin welatê me Kurdistan e. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat me rocan e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat me rocan e, Kurd hemî biran e. Cî û meskenê me Kurdan e, tamam babe û listan e, welat gulî gulistan e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e, welat me rih û can e, Kurd hemû biran e.